Hadi kaka em li benda te. Peyama Newrozê bibêjin da. Her bijî xortê delal, hêviya govend û dîlanê ne. Baharê Kurdî va. Wallah min zanîbû ez bêjim lê got. Walla stranbêjê we ne bila bifiroş ne wan. Ya wele. Mesele ne ew e. La la. Heta Abbas Ahmed dest pê bike ez ê strana bêjim. Stranê heta ew dest pê bike ez ê stranê wî bêjim. Baş e. Mikrofonê re bêjim. Mesele ne ew e. La la la. Yani govendê xweş e. Ê pir xweş e. Dengê wî xweş e, stranê wî gelek xweş e. Dirêj neke, dirêj neke. Dirêj neke. Gora afîşê ser afîşê dilê saet 10 ê biqede. Ji ber me yek saet zêdetir me direng dest pê kir. Wele, wele rast Saet 4, 4 û nîv 5 me dest pê kir. Wele. Zaten normal ew kefa qeda yani saet 10. Ê tam niha qediya. Ji bo ew ji bo ew ku li vir rûdin mala wan Utrechtê ne muşkil e. Dûr tên mesela Rotterdamê, Rotterdamê ne muşkil e ji ber 24 saet tren heye. Pişt Rotterdam jî me. Tu ji Rotterdam? Pişt Rotterdam. Çawa? Pişt Rotterdam. Rotterdam be. Dûrtir. Derbas be. Heta û trenê bi şevê ye saetê carê heta serê sibê ye. Rast. Ew heta Rotterdamê ye ne? Utrecht, Amsterdam, Den Haag û Rotterdam. Ben araba hanım siyare ma. İnşallah muşkil. Ez ji Rojava Kurdistanê. Ez ji Bakur im, ji Diyarbakir. Serçavnêşin jî. Du roj berê şivan hatibû, şivan perwer. Ben rast. Ez çûm. Wala, Hoş hoş. Wala. Ne şivan perwer Delil Dilan rabûn, dengê wî zê pir xweş e. Delil Dilan nas kir. Baş me xweş wextê xwe xweş derbas kir. Heta saet 11 roj bû. Kurdê ji Rojava Kurdistanê gelek şahî em hunermendê wan zî pir e mesela ji dikin. Kêm çê dikin mixabin. Bak keyf ya Nevruz, sen Nevruz yani. Belê zor spas. Em ê pêş verin çi bikin? Ha, gerek. Ji bo kamera. Ha, gerek. Xewnê min û te werî sebdar. Ma.